Di meha Gulana sala 2010 de keştî û gemiya Mavî Marmarayê bi însanên dildar alîkariya însanî dibirin Gazeya ku di bin ablûqaya rejîma îşgalker de ye. Lê ev gemiya ku alîkariya însanî tê de bû, rastî êrîşên rejîma Siyonîst hat, di encama êrîşê de 10 Misliman hatibûn şehîdkirin. Tirkiyeyê bi Siyonîstan re li hev hat. Di vê çerçoveyê de dev ji gilî, şikayet û daxwazên xwe berdabû. Hemû mehkemekirin dabû sekinandin. Lê Siyonîst daw û doza Mavî Marmara ku Tirkiye xwedî lê derdikeve, ji xwe re ji bo paqijbûn û heqdariyê dike malzeme. Rejîma îşgalker bi Fransayê re derheqê qetlîama Mavî Marmarayê de wê rêzfilîmekê bikişîne. Li gor malumatên hatin bidestxistin, ji bo qetlîama Mavî Marmarayê li gor xwe paqij bikin û xwe mafdar bikin, wê rêzfilîma heyşbeşê a bi navê Bayê Ummanê yanî Bayê Okyanûsê çêbikin. Rejîma Siyonî ji bo vê rêzfilîmê bi şîrketek filîmê ya Fransayê re li hev dihatinin. Di ekîba senaryoyê de wê eskerekî qatîlê Siyonîstan jî rolê bistîne û cî bigire. Hat îfadekirin di vê rêzfilîma Siyonîstan de digel Fransa û Emrîka wê ji Tirkiyeyê jî hinek lîstikvan cî bigirin û bilîzin.